Hûn bi xêr hatin dîsa qenata Ronî Tech. Îro zê ji we re behsa hûn çilo presets Lightroom de hevz kin. Mana presets yanî hûn lewne xwe hevz kin Lightroom de. Ez bêvî me çi kesê nû hatî qenata min, me îştîrak bike, me abonent bike û ceres veke û like bide û ji valê xwe re bişiyêne ji bo fêdeyê ji vîdeoyê min kin û komenta deynin hûn çilo vîdeoyê min bînin. De em kevne vîdeoyê de. Weke hûn hadivînin Em sefha Lightroom de ne ya reîsî. Hûnê ên ewel tişt hûnê sûret hûnê ji înternetê daxin rabitê min dixwarê de ye hûnê hûnê daxin. Îde hûnê êne vê derê xin. Hewlo vê wilo ser banî raw deynê hûnê lêxin hûnê êd kin. Ew ê kevê nav sûreta de. Ketiyê de hûnê ênê de weke hûn dibînin presetsêm daket. Niha hûn ê çikin? Hûn ê êne li va sê nuqta xin. Îde hûn ê create presets bikin. Îde hûn ê li vê dê navekî deynin mesela em ê deyin Ronî Tech. Hûn ê li vê derê melefekî xwe çêkin. Êm ez ê Husam de hifz kim. Hûn ê sehxin. Wek wan hatîtî hifz bû. Ez ê niha ji we re sûretekî yênim. Ez ê sûretekî xim. Ez ê nefsa sûretê nim. Bes berî berî ez data TV min avêtine. Wek hûn dibînin ferqa sûreta ez ê niha êmê da. Ême talîka. Li vê derê presets heye. Ez ê melefê xwe xeyrênim. Ez ê kim ê Husam. Ez ê min xwarê. Ez ê li navê Ronî Tec kirim. Vaye. Ez ê lêxim. Wek dît nefsa elwana hifz bû. Ez ê li sehxim. û ez ê destê xwe ser hêrim ev berî wê ye piştî edadata weke hûn dibînin wêna hedisê hûn ferqa li wan dibînin ez bi hêvî me vîdeoya min we jê fêde kir çi kesê nû hatî qenatê ez bi hêvî me min îştîrak bike û min abonent bike ceres veke û like bide û ez bi hêvî me we vîdeoya min eciband çi pirsê dî hebin di komenta de deynin.